Erê hevalên hêja hûn dibînin li herêma me li Dêrikê ji ber dibêje kêzika hecî li deverê dinê jî dibêjin xalxalok kêzxatûn jî dibêjin gelekî xweşik e maşallah. Ez bawerim xweş xuya dibe. Ji ber ku cê xwe nasekine. Telefon jî kamera jî wê tam nastîne. Vana 103 Meryemê ye. Wî dike bireve. Hûn dibînin belkî an her 103 Hesen jî belî nabe. û awayê emana dibînin ser Siya Hesenê. Kala rakin dîsa. Xwezîka me gelek bidîta vana difirin jî baskê xwe vedikin difirin way weka wê teriya xwe derxistî belkî bifire jî. Her belkî me wê zêde aciz kiribe. Bise Hesen bise bise bise. İcab bide Hesen bide Hesen icab bide Hesen. Hasan bir sakın. Awa Hesen Siya Hesen. Hadi. Tamam. Kar rê bide babu. Tamam ez bînim se. Tam sekin Hesen. Hoppala. Maşallah çok hoş. Rayri. Ay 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 ay. Anan lef sar var çabuk. Ay. Kabin vermedi ya. Ez yekra. Hadi selam. Du habna. Evet. Lef sar var. Hı, tamam. Wajab qatiya. Herê wek me got jî Oh. em ji Dêrikê ji vana dibêje kêzika hecê lê deverê dinê kêz xatûn dibêje xalxalok dibêjin ve me telefonê jê kişandibû. Ay ay ay. Ana yek ser canê Hesen e. Ka disê xwe bîn vir Meryem her du jî nivêzîkiya bikin. Heh. Lê bine. Bis Hesen. Bakıcı. Maşallah çok hoş ekin. Difirin jî lê zêde pir dûr narin yani.